Me şerîet me ser sihhê şekawî cema pir hene di vê taxê de û her kî çî taxê me berfere bî şekawî ser me pir zêde bî û derfet yanî dest me de hîn kêm e ne eliyet di me yanî hîn kîfeyê tune ye gorî taxê gî taxtiyekê. Gorî derfetî dest me de em kar dikin ke me şerîe şekwid îsafî ji me re tên em ser diskinin. Û î em pê nikanin yanî em dixwazin wextê îstiglal kin em û îdara tîfaq dikin em ke munaqesa elat dikin me şerîet dê ser sihî ya yê avê. Gorî wê em miteahid diskinê ser û teban em vê re mutabaa dikin. Gorî çû em çê dikin yanî gerek çêkirinê gênde wekî çêkirinê me bê. Yanî me karê kir em tekrar lê venegerin. Me hona vê yanî bi Bi vê astî, bi vê uslûbî em ew dikin, em kor pêk tînin. Û wekî nakim em ne meşrû xelas kir, ê miteahid ne xelas kir. Berî vê tedî xetê serbîst ê Şarayê Marûf. Hewa di projeyê me de bî ê ziftê bes ema derfet tune bî dîsa rêk hat girtin, derbas nekirin û wextê naka zivistan bî zift îdare nabe me re. Me hazir kir, haziriyê xwe ji wê rêkê re kir. Hewcêrekî dirêj bî nîzîkê 900 metre derkeb mano me gî îstibdal kir û ciyê berê îstibdal kiriye hew zetî hazir bî û şarak din jî heye şarayê teksî hew jî dor de jî orta bi ser neme got xweserî îsafî ne bi ser mile de tê yanî derfet dest me de tune em bi xwe beremê cî xwe dînin û zetî meşrûayê avê jî naka meşrûayê me yê avê em îstibdal kin zivistanê me dî nisbê avê cem me tişkê bilind dibê em me kirî dimnî xetê xwe hovînê de cem me niqs çêdibê di milî marûf de. Mumkin e ku wê meşrûeyê xwe dest pê bikin, hew jî em kê me daxa çêkin, me em kê daxin. Cihê av nagihînî havînê, em kê derî textiye kin, bihês ino av orta borgînî.